Kerwana şeşa ya koçberên Efrînê ji bajarê Qamişlo xwe amade dikin bi rê bikevin û ber bi wî bajarî vegerin. Kerwana şeşa ku ji Qamişlo û Hesekê bi rê dikeve lê ji xwe yek li Kobanê jî bi rê ket çû berî niha. Wate heta niha heft karwan ji koçberên Efrînê yê ku ev demeke gelekî dirêj e û sala 2018 ve derketibûn îro vedigerin û ji xwe li ser çend qonaxan û bi heft karwanan vegeriyan bajarê xwe. Niha karwan hatiye amadekirin û amadekarî têne kirin ji bo derketina karwana şeşem ji bajarê Qamişlo ber bi bajarê Efrînê ve. Li vir kesek heye ku kevokê xwe jî 50 kevokê xwe jî bi xwe re wê bibe bajarê Efrînê. Dema te baş be bi xêr û selamet te here. Serê min. Ne zehmet e, ne zehmet e tu 50 kevokî bi xwe re bibe. Walla belê zehmet e erê bi xwe dê zehmetiya xwe hebû ma. Bes weka tê wa bibe. Bes walla meraqa ma. Em nikan dev jî berdam ma. Gava tu ji Efrînê jî derket te kevokê xwe bi xwe re derxistin. Ez dema ji Efrînê derketim beriya zorikê xwe xelas bikim min kevok xelas kirin. Erê bi xwe dê. Tu çi qeysî hijwa dike? Ama gelekî te dibêjim min beriya zorikê xwe xelas bikim min kevok xelas kirin. Erê walla. Wê demê dema tu ji Efrînê derket sala 2018 bû. Îca wê çaxê çend kevokê te hebûn? Walla wî demê kevokê min 60 bû 66 bû. Û niha vana? Naka naka eva 50 ye. Dema naka jî em dem xwe Newrêz bûn em ji Efrînê doqa em dest pêke matinê. Rabû kevok menuandin kevok menuandin got xwe Newrêz dêrkê memnûe. Rabû me rakir kevokê xwe firotin. Rabû Ev xeber dan me gotin vegereke ya ma. Okey temam. Tê tê li Efrînê vegere mala xwe? Erê em gelek kêfxweş in wekî dê destê we sax be. Walla me îno nedike em vegerin. Erê walla me îno nedike. Ji mala we derketinê mala we hatî vala kirin. Walla ji hewşa me weke dibê halê me çadir bi xwe re biriye me hewşa me li erdê. Erê bi xwe dê. Ketibû ber topbaranê de. A rast e erê walla. Em weke Ew ciyê xorfek tenê maye ma. Eywa. Îca we konek bi xwe re birî hûn ê di hewşa mala xwe divedin. Walla em sê ewliyane me du xêm bi xwe re biriye ma. Me sê xêmin me em ket sê xême tu vegirin hemû heta em ciyê xwe digirin ma tê. Te wilo te tenişt wa tê rûnê lo te dît bikû neke bêhna wa heyî te tê adiz nebe. Na ez na kevuka da rokevim ma. Erê walla ez na kevuka rokevim. Gelekî spas navê te çi ye? Navê min Fîraz e. Fîraz tu ji kur ji Efrînê yanî mebesta min tu ji bajar ya tu ji gundewar Efrînê? Na walla nes ji Efrînê me erê bi xwe nes ji Efrînê. Ha tu ji Efrînê bi xwe yî. Gelekî spas mala te ava bi xêr û selamet tu bigê. Zarokê te li kur in? A okey ha basê de baz jî heye. Saeta te xweş gelkî spas bi xêr û selamet hûn bigên karwana îro ku ji Qamişlo vedigere Efrînê ji 1500 malbatî pêk tê.